Mehmet Göktaş Doğru haber. Hac û umreyê talûq bikin û pereyê xwe ji Xezê re bişînin. Ez wisa bawer dikim ku ev yek wacib e, yan jî beş û qismek muhîm ji pereyê ku em ji bo hec û umreyê xerc dikin wê ji qatilên zarokên Xezê re wek ku Lews û Temenî ji hêla rejima Siûdî ve wereşandin. Rabbê me Kabe ji bo mirovan re kiriye cihê wesîleya qiyam û îhyabûnê, ma em nafikirin ku em îro li kîjan alîne. Bi xatirê Xwedê ji min re bibêjin, gelo dewleta Siyonîsta terorîst an Amerîka û welatên dinên rojavayiyên emperyalîst ji bi milyonan Mislimanên ku li Kabeê ji bo hecê kom dibin ditirsin gelo, ji ber wan dikevin nav fikarê anna. Ka bibêjin, ma hûn dibînin ku eskerekî İsraîlî, heta pisîk, kûçik û mirîşkek wan jî ji kombûna 3-4 milyon Mislimanên li Mekkeyê civiyanin tirsiyanin. Baş e, ma divê ne wisa be. Baş e, kêm zêde, ma 3-4 milyon kesên hêja û bi qîmet yên vê ummetê nikarin werin bahevdû. Temsîlkarên navdar di nav xwe derûniştinekê pêk bînin. Ji bo vê felaketa herî mezin, a ku hatiye serê ummetê çi dikare were kirin û qiraran bidin. Di hec û umreya ku dibin rêvebirî û dareya rejima Siûdî de tê kirin, bi milyonan Misliman tên bêdenkirin, tên xewkirin, bêhîzkirin, xapandin, tevizandin û heyecana wan têvemrandin. Di vê ji niha û pêve, Misliman hec û umreya xwe talûq bikin û pereyên ku ji bo vê berhevkirine û dane serhevdû bi acîl bigihêjînin Xezê. Tiştekî acêb û matmayî, di roja ku hemû xelkê cîhanê radibin serpiyan, li welatekî ku navenda Îslamê ye, ku Kabe û Rawzayê Mutehhera lê heye, pelek jî nalive. Dengek jî nayê bihîstin. Wecê wan tirş nabe, an jî awirên xwe navêjin van hemû zordar û zordestiyan. Ey birayên min ê ku bi hesreta çûyîna hecê û umreyê, tu diçî cîhekî wiha ku dîsa û baş bifikre. Ma carekî bifikirin, gelo ji bo hecê herî kêm 100,000 lîre û ji bo umreyê jî herî kêm 50,000 lîre wê were xerc kirin. Gelo ev pere ji bo zarokên Xezê werin xilaskirin çêtir e, an jî ji bo destektdayîna Lews û Temeniyê ji bo Siyonîstên terorîst çêtir e. Paşê ey birayê min ê Misliman, hûn ê çawa li pişt îmamên ku Amerîka û qatilên Siyonîst ji xwe re dostên herî baş dibînin, mêxas û qehremanê Hamasê wek fîtnebaz dibînin, nimêjê bikin. Îman û wijdana we wê çawa vê yekê qebûl bike. Were niyeta xwe ya hecê û umrê bihêle salêndin, emelekî ji vê mezintir û bixêrtir bikin. Zarokên Filistînî yên birîndar tedawî bikin. Kêfa van Siyonîstên cinawir di qirika wan de bihêlin. Ya mihîmtir ev e ku pozê qiralên kendavê yên ku ummet kirin nav lepê xwe bişewtînin, hukmraniya wan bihejînin.